Bismillahirrahmanirrahim. Ey dewlet PKK û HDP. Ev rêbaza ku hûn dimeşênin bi qanûnê beşerî, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê ev ne tir rêbaz e. Werin rêbaz û rêç û qanûna Allah Teala bimeşênin. Ey dewlet bi rêbaza ku tu dimeşênê bi sedhezaran însan hate kuştin. Ê ku goya tu dibê sûcdar in, ev teror in, ji xeynî wa ê ku bi destê te hatine kuştin, ê masûm, bê hed û hîsab. Fealê mecûl dereha. Ey PKK tu dibê ez mafdar im ku bi dewletê re şer bikim, esker û polîs û qorûciya bikujim. Tamam tu wana ji xwe re heq dibînî. Bi sedhezara ê masûm ku bi destê te hate kuştin. Bi destê we hate kuştin. Ji xeynî failê mecûl. Wî diyê ku di nav lingê we her du terefa de masûmê ku perçiqîne hatine kuştin. Dewanên di rêbaza İslamê de Yek zarokek yek pîrekek jî nayê kuştin. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dema ku dawa pêxembertiyê kir di 13 sala de bê şer bê ku yek kevirekî yek şeqamekî yek tîr û kevanekî yek şûrekî li kafira bikişênin dewlet ava kirin. Vaya ev 40 50 salê wê ey PKK sed hezara însan hate kuştin ê bi destê we û ê bi destê dewletê. Vayê we ti dewlet ava nekir. Piştî ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dewleta İslamê li Medînê ava kir jî deh sala bi kafira re herb kir. Di wî şerî de ji her du terefa ji Musliman û kafira ji eskerê Musliman û kafira hezar kes nehatiye kuştin. Ne hezar e lê de bila hezar jî be. Ji xwe zarok û pîrek yek jî nehate kuştin. Di vî şerê Misliman û kafira de di deh sala de yek pîrekek, yek zarokek ji kafira nehate kuştin. Deka di vî şerê we de bê çiqa zarok û pîrek hatine kuştin. Ka hesê bikin. Ey dewlet ey PKK. Ya ma dewlet pîroz e an xwîna masûm a, xwîna însanî pîroztir e. Di şerê Xendeqa de hûn her du jî wine sûcdar bûn. We karîbû bikê ku ti însanekî masûm newê kuştin. Ji xeynî yê ku we her du terefa hûn hevdu sûcdar dihesibênin ê eskerî temam û hate kuştin. Çima êdî bi sedhezara însanê dî hate mexdûrkirin û hate kuştin. Dev ji vê rêbaza xwe ya layîqliqê û demokrasiyê berdin. Wene Îslamê.